Temaşevanên me yî hêja û ezîz, hûn her bimîne di nav xêr û xweşî de. Îro îro em ê derbasî gel malbateke Efrînî bin. Em ê ji wan nas bikin ew ji kîja gundî ne, jiyana wan çawa di bin kampan de didomînin. Bi me re bin heya dawiya xelaka me. Me xwest îro em bi hevdu re rûnin, hevdu nas bikin. Destpêkê navî te bi xêr. Navê me Cîhan Menan. Ez ji Gemrikê me. Ji Gemrikê. Wil Cîhan em te nas bikin. Ev gundî Gemrikê bi çi navdar e? Texmîn em bên çiqas malbetê de ye. Bi xwedê gundî Gemrikê em em qet nebîn dek bofkê me ji derketin. Em li Efrîn rûniştibûn. Gemrikê bi xwe wextê em tê de yanî we dibin golid me we digotin. Teqrîben 10-15 mal bîn. Paşê her çî mezin bî berfere bî işte wek gundi din adî. Bi xwe tu li gund rûniştibî? Na. Hîn em qet nebîn xwedanê me ji gund derketin Gemrikê. Em li Efrîn rûniştibîn. Li Efrîn bî. Hûn tu carî hûn çûne Helebê na hûn li Efrînê man? Em çûn bofkê me di ewê de bî. Şirketê Erê. Ser vê qelabê di mezin dişixilî. Şofêrê sêniyê bî. Em çûn ewê. Şew min ji bîr kir. Elmim gundekî Erebo bî. Qeryetên e, qeryetên. Em çûn qeryetên. Erê. Şofêrê sêniyê bî. Teqrîben neqlê gêndo hat ji Efrîn çû li wê derê şixilî, şofêr bî. 7-8 sal e. Orta em çiçkê mezin bîn. Jin vo vegerî Efrîn. Em li wê derê mezin bîn. Hûn çend xwişk û bira bîn? Em şeş xwişk bîn û heft birak bîn. Heft birak bîn. Te yê mezin bî di mal de lê ji te meztir hene? Ji min meztir pir bîn. Pir bîn. Erê. Sê birakên min ji min meztir û du xwişkên min ji min meztir hebî. Bakoyên hene. Niha em bên te yanî hûn xwişk û bira we dixwend we xwendinê xwe kesî temam kir ama na? Xwedê xwendinê bofkî me nehişt em bixwînin. Digotin em eşê qîz bixwînin. Yani hên ew berjewendiya ew sulta hebî ku na sulta hebî. Yani eyb e digot ji me re qîzit me bixwînin nav şebaba. Nehişt. Dêkê me navê me çû ez miş kir mektebê û çente û qelem melem ji me re kirîn. Em rûkê çûn. Bofkê me wetî gotî ko dê ko ew ko qiçik ko nigotî çû mektebê. Em girtin. Gune me şûn hin mektebê. Yani xwendinê me tune sıfır. Ma tu we yekî nexwend. Me yekî nexwendî. Şebaba dixwend. Î hey sefî çorê, î hey heftê û berdan. Teyba di mal de çi kar dikir? Yani we nedixwend. Heta yani derketin ketinê we jî tu dî we bû lê na. Na. Ji xwe derkevin cem ev li xwe bigerin der. Na na tiştî we na tune bî. Bes mekteb memnû bî. Bere digotin eyb e jinik here bixwînê. Erê. Em şeş qîz wellahî me me nizanî em çû mezin bîn. Milkê xwe tune bî. Yanî bi xwe şofêrê hikûmetê bî. Bi wê meşê xwe bî û bi wê meşê xwe dew sê kulfet îdare dikirin. Şebabê xwe jî mezin bîn çûn eskeriyê. Em jî qîz em î çiçkê mezin çiçkê xwe xelas kirî em ji xwe re diçin şixula. Em diçin zêtînê xelkê mîsimê zêtîna Diha dew pênc teneke me didin ser hevdu yanî wek behs bî milkî me hebî. Em gi qîz ji xwe re diçîn bi xelkê re. Bi wî tunî em mezin bîn. Te wek din mol de te çi kar dikir? Tala me xwendin pîşê we tune bî. Bi xwedê me karek nedikir îşte pehlok bû. Çelem melem em ji xwe re diçîn. Em bi roj xwe re diçîn û hêvarê em ji hevala re diçîn. Tewî. Em sê keçik bîn. Ez bîm heval Seyran bî. Mufîde hebî, Leyla hebî, Zêneb hebî em gi diçîn, em qîz gi diçîn. Em bi roj xwe re diçûn hêvarî ji tewayî ji hevala re em diçîn. Niha wan ziyara wan bên wek cejn der çêdibûn diçûne gund? Em diçîn. Eid Newroz ba em diçîn. Yani şahîk li kaba, heflak li kaba em diçîn me xweş ti derê nedişt. Yani bofkî me Ji me de wasiq bî û heta roya rehmetî bî jî digot ez bes ji yecîkê de ez ji qîzê xwe pir razî me. Me digot bavo çi ye tu ji me razî bî? Berê rehmetê bibe we got. Got qîzit me got rukê min nesîha pulekî nekir û got tu navî kêm jî ser qîzit me derneket. Got gijî bi doleme bîn, dolemê xwe jî hafê gûsikê xiyar nedihatin. Ruk tene fîstanekî çiçkî kinike çîm dawet kê, birakê me li dawetê dîm kir zikê xwe. Wer vi derê hele, gotê car du dolemê kirin xwe kê min got na, tewbe. Yên em bi xwe mezonî ehlaqê xwe çûn û em çû dimeşîn. Wê tu nî alimî. Wê tu ne em alimîn û gidan mêra û. Tu çend salî bê te mêr kir? Bi xwedê ekê nebim ez çend salî bim, ez dew şeş hebîm tune bîm. Dew şeş hebî tune bîm. Wextê xwestin xwezgînciyê hatinê hin hembêra xwe yek tepê dine vê malê nêrînê te girtin lê no xelos hev hev hev. Nêrîn ji katê bî. Nêrîn tune bîn di zemanî me de. Metik me bî rehmetî bî mal xera bibî. Xakek me bî vera digotin ew Fatme. Min wê bi hev re kar dikir nav hevala de yanî wek vê keçike di Civînek bo, derek meşik bo, meselen çi kar bo me dikir bi hev re. Erê. Hewa çê tevlî şoreşê bî, ez şînê mam. Nefso heval navê xwe çi ye? Navê xwe yê heqîqî Fatme ye. Wekî di jî. Teqrîben bîya çend sal tevî bîya we? Ser sî re heye, si sal in tevî bîya. Xwedanê te jî hebûn ki tevî bê lê min Xwedanê min tevî zanîn yanî min wê bi hev re kar dikir. Paşa Edam mêr, min mêr kir ebîka heftakê bîm got hevalê Fatme got çi? Birakê min çîn li Şamê girtin hanîn tek re fitilandin hat got got min bernedin got ez ê malê we gê bişewitînim. Paşê tek re yanî se kirin navê ilekî here. Jara heflê çê kirin û çî hewa tevlî bî. Wê min jî lê metê me xwestim min nizanî nişka hat piştî qopî me cadê ez rûniştim me rêz çê dikim berê me rêz çê dikir. Got min li te nirê min gotî wela me heva eciband. Ê hat min gotî kê got ez lê metê te me. Yanî lê metê te tu carî we hevdira nedinişt? Min qe nedîbî min kok cara nedîbî. Cake el Şamê mala birakî xwe bîm ziyara hat wer. Mezin bî qe min nizanî hewa. Paşê got van dêkê xwe ke min got bêm kê got bê lê metê min e. Ez çi min van dêkê xwe kir paşê hatin çûn vir de wê de got em xizgîncî ne. Û yanê tu bê vir de wê de jî tune ye xelas. Hev dike bike. Yanê pirr ku ez xwestim tu me razî nedibî. Got ev ê tolî ye. Te kir hev te nekir mêr ji te re tune ne. Ji min nekir. Gorî eno temenê te jî biçûk e bes em wê demê Wala yani wê demê de yani kê bi kêfî xwe dikir. Ê noko jinit noko bi kêfine tu newrê vê re bi kêm zêde dike kê bike tê bike tu hur e. Bes esnê me de newene bî edomê gundî Hesendê re. Malê xwe di kortê de bî welay sê meha me dida girî. Sê meha me dida girî. Rib rib min digot me ber malê bavkî min. Pezî xwe pir bî, min cara pez nedîbî, min cara berx merx nedîbî yanî heywanat der me nedîbî. Û der bike ketim nav komê. Û milk jî pir çelo hebî, rez ew, zeytûn bîn, pe'le hebîn. Û karî malê pir bî, malê mezin. Yekê bî. Ev bi kê na, ê çarê bî, ê çiçek. Ê di gi cihê bî bîn, ev tenê ketim malê mezin û kolekî me hebî. Yanî wê kala ya min cî heft xasiya bî. Yanî ew li me Xasî te rehmetî bi wê çaxê. Xasê me tune bî. Tune bî. Metê me bî xasê me. Heta metê te ji mêj de rehmetî bî. Erê hîn berê ez sam di malê kevim rehmetî bî. Ê got em ke qopî xakê xwe vekin îşte me qopi vekir. Û me qiçik jî tê de hanî. Heft qiçik me hanî. Pênc law pênc law û di qîza Xwedê te jî bêlê ser te mêr kirî. Niha em bên wê demê yani tu dibê xwesî min rehmetî bê. Dandin standin stûbî opî te bi te re çûbê. Slûbî opî min îşte kolik zemanî berê ehlaq li ser tune bî. Bes wekî din yanî em pir bi kêf bîn. Yanî milk pir bî, pez pir bî, şîr, mast, penêr filan behr bî. Tu bi xwe elimî te mûnet çê dikir? Min silef min nizanî penêr çû çê dikin, ne min zanî mês çû dimeyînin, ne min zanî çû. Heta teqrîben emrê min bî çêl min nizanî bizin bidûtana. Min didût destê min hişk dibî, min nikanî kûk tim kulfetî min didût. Diçû şixul şixul da didût. Yani bi rastî wî didût. Tolê ez çiçkî elimîm. Me penêr çêdikir dihe ser, dew di ser penêr me çêdikirin. Golê bi sibê re dibir Heleb difirût. Ê min ji malbetê di me re çêdikir, mastî kemûndî, penêr, zêtîn, etîn. Yanê gil cem me hebî. Niha em bên gergund malbetnî fiqare hebin. Wan vir dibin olî kurolî zeytê de zeytûna de em bên heke fewekê hebe. We dito mesela we jê dohanî we der dikin we hevta dibin. Wellahî rezê me hebî û zeytûnê me jî hebîn û cîranê min jî hebîn. Cîranê di min heta nika bi hesretê min in. Dibe ti xêr netê saetkê. Min nedihîşt dêw bikirin. Me dew diçelqand, bi xesalê min çûçik hebî. Me dew gil cîranê di xwe berl dikir. Lorek me diqetand min cîran nefirotibî sê kîlo çar kîlo rûyê me gil dida cîranan. Penêrî teze min cara dino ser. Milkê me hebî rez hebî ez diçûm nav yanê qe jê nekirina dihe mêw pak dikirin. Rez nêzîkê gund bî. Sor me gerek kê dibîn min digot me tencam me çil û mexwazin. Herin bikin û bixwin. Û bi min re diçûn horê jî dikirin yanê pir ji min razî bîn. Xweseten malbatê kulfetî min digot te pişê opî me daye û pişê kolî me daye. Pir heta nika yanê hezkirina xwe ji min re başqe bî. Digot tu camêr e tu wek pito me ye. Pitê yanê metê min. Digot tu wekî wê camêr e. Digot qeçikê jinekê biba di vî gundî de nedihîşt hem şîr bikirin şîrî cêl mêla. Didu tu rû bi roja re dişand. Hew jî camêr bî. Digot li metê me hatî ew li pitê me hatî. Niha em bên wextê eger cejn tên hûn wek cîran ava gorî gotinê te ez bên wek cîran we li hev dide hatin yenê balîkarî hev de hez kirin hebû. We eynî eyd jî we nabê cejnê di we lê na. Yenê bi hev re dibûn alîkan û derdiketin hege kom bene hege kehkin we bi hev re çêdikir. Me gî bi hev re çêdikir. Hêvarê eydê yanî berê eydê bi sê çar û eydê mezin wele ê çûçik berê hebî biherbî. Kehke em pênc şeş jin em li hev kom dibîn heta çi du ro sê ro me kumbê xwe dikirin me kehkê xwe dikirin. Gi dawek dawetek di gund de biba xwendiyê min malbetê min çil Efrîn li Heleb li ku derê hene hewne gi xwendiyê min bîn. Dihatin cem min. Meselen sibê dawetê kirîfê ji malê zêve bata xwendiyê me gî kom kirina ê ber xwe dana biçîna dawetê. Ez jî min dawet nedidîn. Ez tim li xwendiya û nîvana û ew diheyrîm. Sifra rake û sifra dîne û birikîm yek li vi dere rehmetî bî. Wî tim digot em ê me em hatin cem te hesabî me feruca û goşt meke. Telma. Min digot hevçî tim telme telme. Mike tim pez bidita, jê re telme bimende ke bixwarine biçûne dawetê. Yanê hezkirin hebî. Hezkirin pir bi Wê milet. çaxê xweş bû lê wê. Lê keşka em biftilîne berê vê 20 sala. Wê çaxê xweş bû. Em bi heyatê nedihesîn. Em hatin li vir em pê hesîn. Me nizanî me qiçkê xwe çû mezin kirin. Yanî ne sêfê li me dî. Te qiçkê xwe na te got min nexwendiye. Eynî qiçkê te jî te ne ji bo xwîne Na. min Qiçkê min giya xwendî. Ez vê şerê Heleb û Efrîn dest pê bî Sekand. sekinî. Yek sefî dew didî bî. Yek ê dew yekê û keçikê min yek sefî nihê bî. Tiştî te derbas bî tu naxwazî niha bibînî. Tiştî me tiştî me diye. El yaziyê dera dinarim ez herfekê nizanim. Qîzê me heta naka ez bim yarim bixwînim. Ez nebim tişt bila wîn bi tişt bin. Yani me ti heyat xwe nedî. Ji cihê xwenda kara darê me tişt nedî. Em dibin bila qiçikê me bibînin. Bi te ne zehmet bû. Bi wê emrê çûçik te mala vekir. Çû ne zehmet bî. Der bike qiçikekî min bî çû misteşfê Welay yimkin emrê min niketibî dew hefta. Yekî min silef bî mir, ji çi mir qosî ez rehet dibîm. Qosî me nizanî ne tixtor ne tiştek. Em li çûlê bîn nav zeytûna bîn êkê biba. Hatim gihîştim mal di ro ber bîndinê de û pîrkê gunda û orta ê min de ji min qut kirin ez rakirim misteşfê. Hew qiçika mir. Ê didiyê xudanê min hatin got em kê ben cem xwe. Ez çûm Efrîn bî ji min re ma. Qosî di kara de ez zeîf ketim. Yanî kar pir bî. Bi şev û roj min xew nedidî. Ê didiyê malbetê kulfetî min got çi got em tirsin nexweşî bi te re hebe. Qiçkî te î silef bî û mir em em tirsin hev jî îfleh nebe. Tê nemêjînê. Min nemêjin. Û got tê orta qiçka ji kûnê yanî îno nedikirin orta ez ê qiçkûnim. Qasiya zayıf bîm. Min lawa konî wela ê de jî hîn eybir mesen di çêl de zikê min ket û paşê li ser hev de. Bi wisa kine li qiçik dibin lê nabin. Bi te re dibûn alîkar. Ino qiçikî te çike te cara mezin nekiriye. Wela dihatin. Ê silav kes nebî alîkar wê ji te qîzê me qiçikê min bî mir. Bes ê din yanê malbata me ji Efrîn dihatin. Bi min re dibîn alîkar. Dihatin ez dibirim tixtir û der yanê digot mane biselimê qiçikî te. Û malbata kulfetê min jî yanê qîzê digendiya hebîn, şebabê xwe hebîn. Dihatin bi min re pez hare dikirin. Meselen kar marî me dikirin. Heta ew qiçika dibî çiçikî xelas dikir. Kar pir bî. Rike xakek min nîvandariş Heleb hat cem min. Got re got ekeş te re zibil çekim berê derim. Min sibirge do dest min got dê kerem ke. Welayî di di nîve de çend sibirge vê xistin. Ê got hevçî got wela ez nikanim ji dirinişt. Min got bê li were ne karê te karê min e. Erê. Karî berê beziyot wî çat. Me dibî kanîn û em diçin zêtîno. Me bîke xwe teme dikirin. Bîke min Heleb mezin bîn. Li gunda ban dîsa yanê ez qey mişe nedibîn. Me digot rokê ew werim we zibil çekirî me bê min re nego. Her di bi hal bîn. Me digot karî mala xwe bikin û xwarinê me hazir bikin heta em tên ez zibil çe dikim. Ê şeke me dê wîn me bînin. Yanê her tiştek ber çavê min re derbas bî me digot min nedixwest bîkid min jî bikin. Me digot gunê. Rokê hatim ê zibil çe dikin. Her dik çû bîne di toz û kilxanê de yekê bifetisin û min şor vera kirin. Min got car dina me şûn hem bikin. Got wela got got te pêr bê wê menê. Heta min şêne bû. Tiştê mera timî bibîne mera naxwaze xêrî mera. Mera naxwaze xêrî mera bîne. Heta cîranê mera mera naxwaze bibîne. Cîranê min çiqa bi min diqeherîn. Yani dihatin me re hare dikirin. Me pir ji ev heyonê hez kirin hebî pir bî. Heta zêtîna me em hev re dibînin alî kar. Helbet kelekê bi kut xwe jî sikin wextê zarokan nê. Taban. Timî me dixwaze tiştî me ziyad diyê tiştî me re kêf nedî me re dixwaze xêrî me. Erê. Wî ez zêtî nebîne û kêfê bibîne. Û wekî kalê ser me te deyn dikir. Kalê me min teme dikir min digot o eha. Ne meşe te bi bî kara bêj xew rabin. Bila bi kêfî xwe bin, bila bi heriyetê xwe bin. Çend bû ku te naka? Pênc in. Xwedê ji te re bêle. Xwedê we jî bêle. Belê Gulcihan yanî bi rastî çîrokê te hem xweş e hem nexweş e. Yanî welê eziyetê te diyê helbet ev çîrokê berê pir jin re derbas bûye. Û jineke wek te heta naka bi vê îradê mayê û tiştî ku eziyetê diyê naxwaze xêrê wî jî bibîne. Yanî bi rastî cihê serbilindî ye. Û saeta te jî xwe zaten mijarê me jî hem dawî nebe berdewam e. Ehla û sehlan. Belê heval cana mijarê xwe berdewam bikin. Niha di destpêkirina şoreşa Rojava de 2001 heya 2008 em bên. Tu wek jineke Efrînê wê demê te çi kir û xebat kir? Rolê te di wê demê de çi bî? Yanî piştî ew qa sal em bên piştî ew qa yanî hinekî fikir em bên pêşketin hate çêkirin. Xwedê destpêkê şoreşê ê Efrînê em ew bîn. Karî PYD me dikir. Wek endamek PYD me kar dikir nav komîna de. Komîn li gunda çêbîn. Haciz der çêkirin yanî em pir kêfxweş bîn. Silef tiştî wana tune bî. Şerê Heleb dest pê bî li Efrînê yanî dewrek pir rind me dî. Wek gunda av jê qut bî meselen kerebe qut bî şerê Heleb. Em vênan man. Ema demê ku hevala li Efrînê dest bi kar kir. Wexta de eskerî der çêkirin, asayîş çêkirin yanî gî tenzîm nîzam xweş bî. Komîn di gunda de çêbîn meselen milet diçû nan diwenî meselen kerebe hat, av hat me pir kêf kir. Yanî heyatek xweş me berî şerê Efrînê em pir bi kêf bûn. Yani wê derê wê demê em bên hevjînî te çerî dutî te der diket û gon û karekî nomeşa te bike de. Çima? Çi qab me re we digot min ew nedikir. Yani tesîrê me me murane xwe li erdê nedixist min dikir. Çiq min re digot ez ê te berdim, te here ser xudanê xwe. Min digot dem dema me ye, em kê bikin. Me vê ro me înan dikir em vê royê bibînin. Erê wala. Yani tu wek em bên dolî olîkorî de. Te dî wextê ne dest bi avê kirinê yani hinek molbe derdiketin olîkorî ji molbeta dixwaze eger zêt be eger zeytûn be. Tim molbe di hundirê gundo de didî we derdiketin. Dikotin em mala. Erê. Yani bawer bike malbatan hene tûrê zeytûnê jî li ser çavê me jî dixistin. Em pê ew nedibîn. Û paşê daweta ne ihtizar dikirin. Mesela mîsime xwe reş dikirin, em diçûn me tûr bela dikirin, me digot heva mîsime ê hevala ye mesela makîneyê zêtê dihat, me kom dikir. Ê ne dostê me nedidan, me nedigirtin, şor digotin, xeber digotin. Yani em pê bandor nedibîn. Me karê xwe berdewam dikir. Heta roj di êdê post dîsa me kom dikirin. Me digot gerek hevala dibin. Dolî parastinê de çûbî. Milet derdiketin gelên. Erê. Heta demê em ji Efrînê derketine ev xwe derdiketin. Saet karê me ez peya dê bî. Erê. Ger çi kar ba me xwe çedikirê. Heta cebha me jê re yanê tişt alîkarî kom dikir dişand. Heta şîv me dikir û me dida me digot herin li cebha bela kin bila eskerê di me vê xwarin nemînin gunê. Vanê heyat dimeşî. Niha em bên di wê demê de wek em bên wek zimanê kurdî. Te dî wek kepecên wek em bên ziman vekirin ku fêrî zimanê xwe bin. Tala min te xwendinê xwe berdewam nekir. Te tu carî xwest mijarê ino bi zimanê kurdî herfê dibênê çawa binivîsînê bixwînê te elîmî? Wala min pir meraq dikir. Min pir meraq kir yanî bi vî umrî bes ranê çavê min kêm in e pir kêm in e. Te nikanî. Min nikanî. Tim min digot ez ê Hem tuxtorê çava guzlikin xwe eyar kin. Ez dixwazim yêne bielmin xwendinê kurdî. Tim ê erebî em nizanin em bielmin ê kurdî. İşte hew jî ji dest me çû. Me nikonî. Ber kora û qiçko û. Em bên tu wek jin te dî jin em dibên ewqas zilm û zor û textê di berê diyê. Piştî ewqas sal jinî jî xwe ispat kir. Yanî kêlekê mêr di saziya de, eskerî de, siyasî de cî xwe girt. Taban. Nêrînê te ser vê yekê çi ye? Yani em pir kêfxweş bîn. Em diçîn nextê eskerî ekterê xwe jin bîn. Yani jin gişt jinê xwe nas kir. Yani hedefek jinê hebî, zonê çi kar dike, çi li pîşê heye. Ama jinê di berê newe bîn. Esna meselen destpêkê emrê me me zanîbû ev ew gi heye me yani înan ke me mêr nedikir. Rast. Yani me mêr kir me çi heyat dî bi mêra re. Yani min zanîbû hevrol pişê me heye min mêr nedikir. Niha te jinê Kurd çi qas bandor li jinê Ereb kiriye? Yani jinê Ereb jî xwe ispat kir. Erê. Tesîrê wê çi qas lê bû? Yani tesîrê ê jinê Jinê Kurd li jinê Ereb. Yani hew jî mesela li jinê Kurd dinirê mesela zilmetil ne wekê berê ye. Mesela hew jina hir e. Dilê wê jî bi ê Kurd dimîne, hew jî dixwazin. Yani hewna ji me pirtir ne ku ketine hereketê. Miha jî heye. Yekê rokê bi min re got, got rayê xwe were, got ê Ereb ê serok ji dest we bigirin, ê bibin. Digot jine di me Kurd, digot xwe nas nekirine. Û fe'len ne ku ez gul xwe dinim êne we ye. Yani jine di Ereb ji me pirtir pêşketî ne. Zêdetir xwe dane pêş. Erê. Yani xwe dane pêş. Yani qîret vê re hene ne wek jine di me Kurdî ew ne. Heval can nêrînê te li ser jiyana berî şoreşê xweş bû li dindir şoreşê de xweş bû. Ê tu nizanî dindir şoreşê de xweş e. Çiqas ferq mabênê wê wê heye? Ferq ça ye? Berê şoreşê yanî milet sar bî, milet tişt nizanî, bawer nedikir, şehîdek bo wêne weno der nediketin. Ê di vê şoreşê de jinê xwe rind nas kir, xwe îspat kir. Meselen quwetê me yê KCK'ê heye, YPK'ê heye, ê asayîş heye, fûc heye. Yanî ekterê jinê di me noko gî quwetê eskerî ye. Yanî em wê keçikine, em wê doxmê lê dibînin, em pir kêfxweş dibin. Niha em bên taybet tune wek cejnê Newrozê te dî cejnekî em bên pîroz e cem Kurdo. Ew cejn te çiqas ferq mabênê dî di wextê şoreşê de û di berî şoreşê de? Berê şoreşê ji mêj ji mêj yanê me rind rêxistin nas nekiribî. Yanê me pir ew nedikir. Me didigo heflake û derê yanê. Emelê me tune bî bes nako emelik me heye. Em zanin hedefik me heye. Û meselen serokê me di bin zilm û zorê de ye. Ket salê 26 a ji emrê qîzê min de ye. Rûyê qîzê min bê serok ket hepsê. Ez nexweş bîm. Qiçka hat got serok girtine min got bila bavkê min ba bila apê min ba bila ne serok ba û min da girî. Yani tesîre pir bi me bî. Ji wê çaxê de me xwe îspat kir û me kar me rêxistin jî nas kir. Seke meselen kurmanca çi bi dest kurmanca de mayî. Her wer wê seroka bî ew jî ji dest me girtin. Tişt bi me nehiştin. Û îşala serokê jî derê rik were û em ê jî bi ser bilindiyan ser axa xwe bi sayê vê şehîdna de. Li Efrînê tenê te korî PYD kir lê ema piştî wênê tu vegerî kora gîdin. Na em PYD bîn. PYD bîn. Mimkin wê çaxê Kongrestar tune bî. Wê çaxê malê jin bî. Malê jin bî erê. Komînê me dewam dikir. Komîn hebî. Me karî xwe di wir de dikir. Zarokê te tu jê rê fêrî zimanê kurdî bûn? Na. Zimanê kurdî imkin ne dest pê kiribî. Erebî jî hebî li wê derê. Erê. Na ke wek ost em bên xwestin li xwe pêş bixin zêdetir. Ez çûyim bes ew min re çênebî. Min jin ve berda. Keçikê min yek jî çûbê Iraqê. Yê vi derê orta yanê diçû ê kurdî. Me kêf kiribî me digot qiçikê me kurmancî jî bixwîne. Rast. Erê paşê jî işte. Belê ev cîhana em bên piştî ew qal şoreşê ne ne bixe dest pê şoreşê kirin em bên heya 2018 de Tedî 2018 em kanin bêjin rojekî reş bi ji bo Kurdan. Yani nir Efrîn de bîstê çêle 2018 de êrişekî herî hovane hat li ser Efrînê. Wê demê em dixwazin nas bikin. Çîroka te bêtir yanê ji me re ku tu li ku derê bî, te çawa xwe parast, te berê xwe da destpêkê te ku derê. Yanê şirûfekî berfereh em karin nas bikin. Erê heta em dizanin yani em dizanin jî ku ev çîrok bêş e yani ji bo hemû jin wextê ku em dest behsa Efrînê dikin çîrokekî herî bêş e. Bi Xwedê destpêkê şoreşê Efrînê Em li mal bîn, em li gunda bîn, em diçûn zêtîn û teyore di ser me re di vir re diçûn û di wir re diçûn. Tim me digot ya Rabbî tu xêr kî. Me zêtîn xelas kirin teqrîben du meh tim teyore me digot wele îşekî heye. Yanî lê nedixist tim teswîr de karê xwe dike. Rikê serî kin di saet çar nîvin. Min şîr germ kir, min sor kir ekê bimeynim. Min cawekê ser kir xurminîk hat. Welayî înan ke ew ê şîr qoskê şîr bi ser lingê min de rijî. Min got ya Rebî tu xêr kê çi bî. Em derketin lê gule Efrîn xistin, tirindê xistin. Rûk reş bî. Yani wê rûê înan ke behs bi zihêr berdan nav milet. Û me dî li ezmê nerî gibîn teyare. Xêrî teyare tişt tune bî. Te nizanî ê kê ne, te nizanî kî ye. Bi çi rêkê hatine me ge bi çi tonî bî li Efrîn xist. Ji Efrîn de ê Efrîn malbata me gir revîn hatin cem me gund û li Efrîn dixin. Teqrîben di hem malbat gî hatin cem me. Em ketin şiketê. Şiketek me jî hebî mezin bî. Înan ke sê çar hesîr me tê de rêxistin. Tirmizi de avê heta televîzyonê xwe me kir şiketê, kerebe, sûbe. Hêvarê hona tu ji dibî. Ê paşê serok komîn der hatin got heval em bêrde ketine tengiyê yekê çû bêana. Bila em zanibin li ku dixe. Em dibîsin li gunda dixe û miletê Efrîn jî li cem e. Paşê hevala got got heval ne hûn xêr neheq li vir in e. Bi id Efrîn re. Got ê gundo ber hudûdo dero direvin derin Efrîn hûn jî ji Efrîn hatine vi derê. Got ne me çûn her kes hen malê xwe sibe de. Wele em malbetê de me çûn paşê id gundo ber hudûd de yanê pir malbet dihatin cem min înan ki dihe dew pênc malbet. Hêvarê ê dibi qeçek, jini dibi hal. Walla xas xas direvin dihatin cem me. Teqrîben dew heşt ro 20 ro em di şiketê de bîn. Tolê me sekir nebî kes di gund de nema. Em fitilîn ketin hewşê ji me. Em çûn hewşê kolê me got rabin. Got kesek di gund de nema. Bîkut xwe û qiçikê xwe min giş şandin Efrînê ez û kalê û qizik birakî me em tenê man. Got metê got miş em jî herin. Got kes nemayê di gund de. Got got hevna nişka ve werin got em çûn. Rabê em jî çûn em çûn em pir man. Em teqrîben di hem malbat em çûn ketin dinyayek ana ala edim bî. Em ketin wê derê vê sobe vê xwarin. Yani me zehmetî pir dî. Got li binî dîkana binarin çarşiya Efrîn de xwîn diherikî. Çiqas malbat ketibîn binî dîkana rûyê toliyê dewrê lê xist. Got birevin derin wîn jî derin. Em jî derketin. Bi meşê bi kid me bi hal. Ê zikê yekê heşt mehekî bî ê yekê heft mehekî bî. Ji tirsa re dewrê li kêlek me xist. Ê bi hal pir tirsî. Qiçkî gêndi bî orta pênc şeş mehekî bî ji tirsê xwar. Qîzik gêndi bî heta nika hîn li erdê heft salî orta. Wek şelelê lê xist, sihayê li qîzkê xist. Ê toxtora got ê pir ji tirsê dêkê xwarî ye. Di xew de bîn di makînê de û teyore li kêlekê xist. Tim dagirîn. Niha em bên piştî çend roja te berê xwe da Efrînê? Teqrîben dew heşt roj em di gund de bîn em derneketin. Piştî wê te berê xwe da Efrînê? Heta çend roja tu li Efrînê jî mayî? Teqrîben du hefte û sê hefte em di Efrîn de man. Tim me got em dernokevin, em dernokevin. Toliyê orta li binya dera dixist. Em derketin. Em derketin. Derketinê de de yani em bên wextê cem koşê lêlûnê. Te pişt xwe nêrî te carekê Efrîn. Yani kê pişt xwe binire nedida girî. Tiştê herî biha me di Efrîn de hişt. Me esaret xwe tê hiştin. Yani malê xwe berde û pêz berde û zeytûne jî berde esaret xwe û kevin. Tirbê ecdadit xwe ziyaretit xwe zaret zaret. Zaretê Mehmed Elî, zaretê Henên, zaretê Ebdirehmên hevna gi ew ê me yî berê bîn. Vê re digotin çav tiştê tûrasî. Tirbê kalkit xwe, ê dek bavkê xwe, ê şehîdit xwe. Yanê bi wan bifikire me li pişt xwe dinirê heft bar girî me dikirin. Me nizanî em çû derketin. Hûn derketin te berê yani te zanî tu kî werê vê ciyê te berê xwe dest pê kir da ku derê. Yani ciyekî te nizanî tu kî here ku derê. Me nizanî. Welê ez te re şorikê hewl dim tê bi vira dike. Berê em derên bi sê çar meha. Me di xewnê de dî. Em ji Efrîn direvin. Em ji Efrîn derdikevin. Hane li çokî me gî tehtine gî zinarine û li wê çolê em xew dikin. Ez sibê rabî min got ya Rabbî tu xêr ke. Min berê em derin bi di sê meha. Min wê xewna dî û min ji kulfetî xwe re jî hewl da kala re. Min got îşike were serî me got çi îşi ya Rabbî tu xêr ke. Xişimike bi ser me de were. Ê me nizanî wela yanê pir me êşek pir dî. Me qeher pir dî. Me temen pir da. Derketinê te ji berê xwe dest pê kir da ku derê? Em hatin vir Şehba. Em çûn Hilîse. Em heşt malbet di odakê de bîn. Odak şeş mitir bîn, heft mitir bîn. Sibê em radibîn ser nanî tisî qiçka digirt ev de. Sê ro em birçî bîn. Ne nan, ne şîv, ne xwarin. Hin malbatek berî me hatibî ketibî wê hewşê. Em hatin, em ji Efrîn hatin, em çû ketin. Wekî noka em bi xwe hesîn em rabîn. Tirşik fasîla ji me re kirine yek patata û germîk rizê. Got rabin hele rabin. Got rabin têr nanî xwe bixwin û bigerin şalê wîn hewş xwe bibînin. Ferox meroqin xwe sekin û git çi de bixwin. Got hana nabe. Got we di her merê di bin betonîkê de xew kirî. Di her merê me serê xwe dayî ser şekol mekola. Me ne pirtîkê xwe bi xwe re anî, ne kincên xwe bi xwe re anîn. Em sibê em rabîn em çi sekin hilîs e, gî xirabe ye, gî hilweşî ye. Em çin kijan hewşê ca tune. Me parîk dikan dî em çin ketinê me se kir nebî. Em hatin çadir. Çadira vidirê bi te ne zehmet. Tu bin çadira de germ. Hovînê germ e, zivistanê sor e, tiştek te bi xwe re niye. Taban bi me zehmet e û em zanin û Xwedê zanê me çi dî di bin çadira de. Di teşta de mesela bi serê xwe dişiştin. Yanê dîsa rêxistin em çe nekirin, dîsa li me pirsên me îna nedikir rêxistin derê û bi me re balîkar bê û li kêlek me biskinê. Saeta wan xweş, Xwedê jê razî bin, Xwedê mirazî dilê wan bike. Yanê bi qeçka re qeçik bîn, bi mezina re mezin bîn, nexweş radikirin, îsaf dikirin. Xwarin, vexwarin ji milet re hanîn û gi çiqas jî bi me çetin bê, ê min dîk me heye li bin çadira. Ekanim herim, ekanim em oxirê dinê. Bes tê çû biftilê. Hema bide ere em li hember Efrîn in. Em tim dibin em rûkê şev wela bi rû makîne bankê bi rabin miletê Efrînê. Rabin em ken Efrîn. Em tim yanî li bendê wê riwê ne. İnşallah em jî dê bendê wê milletê. İnşallah. Wekî din em herin li Şamê rinin, li Heleb rinin, li Iraqê rinin. Em Efrîn ji bîr Cirantî we bi derê bi hev re çûye. Rind Cejna xwe çok elhamdülillah. pîroz dikin yanî. Cejnê me jî baş e. Cejn êdî wateyê bi cejnê nema. Erê. Cejn wek Eid Newroz dîsa miletê Efrînê em dîsa gib hev re darin. Û eydek bê dîsa em gi wekî wekî Efrîn. Bes em wekî fêl li Efrîn em tê de em li vir em nikarin vir re bikin. Ne wekî Ne wek malê te ye, ne em wek sibê eydê re dibîn rê weqfê me dewir kir şerj dikir sibê eydê me yek şerj dikir. Wela qusûrê semek li vi derê her her malbatek niko ferûcek xwîne were. Malbatê heye yên wê ferûca jî nexwar li eydê. Yani milet pir zehmetiyê dikişîne. Niha em bê li Efrînê te got kurê pey dide bûm. Piştî te divê te ti kar kir lê em na. Dîsa em di nav kar de ne, na em tê de ne. Kirî te berdewam e. Karê min berdewam e. Û yani işte çi ji me hat xwestin em ê bikin. Em nikarin yani em rînin û em dev ji karê xwe ji ber bin. Em ê kok biwestin. Yani maneyê em bên tu ji bêna Efrînê qut nebe. No. Tu li vê derê tu çi dikî? Yani em dibînin di kampê de tu her dikevî nav haretekê gehê jî neye, gidarê zeytûnê ne. Karê me li vê derê em naxwazin mişkile bibin, em nav hevalê jin digerin. Ê mişkilak bê em xwe digînin, ê nexweşîk bê em îsaf dikin. Karê me hev li vê derê. Û înşallah heta em di nav danê jî mişkile ê tune bin. Yani mişkile hene kêm. Şehîdkî me hebe em wecibê xwe radibin. Me şik bê. Niha dixwazim pirsê dawî ji te bikim. İnşallah ger em di wê fêde ne ku demeke nêz de em vegerine Efrînê tu destpêkê berê xwe bidê ku derê? Ez ê destpêkê berê xwe bidim ser tirbê şehîdê xwe. Ciyê ecdadê me, ciyê bavkê me, kalê me, dêkê me, birakê me li wir mirine. Em ê ser tirbê rehmetî dixwe jî û ê şehîda jî û berî giya dixwazim ez hem Urtêçê. Xwedê min razî dilê te bike. Înşallah em jî di wê hêviyê de ne. Urtêçê min pir jê hez dikir. Erê wala. Yani em di çir xwe re digerîn. Hişînayî hebî. Gelim pir bîn. Li vê derê heta vê dorna me çêçikî gondin. Rast. Dem li hişkiyê bîn. Tiştek tune bî. Sehra. Belê heval cihan. Em spasiyê te jî dikim. Yani têrê ji wextê xwe jî da me. Û înşallah demek nêz em bi hev re vegerine Efrînê û saeta te xweş. İnşallah. Em jî hêzê ji we digirin. Yani êmidê me jî li piş we heye. Û em dixwazin ano mabînê şev û rûkê de em rabin vê miletî feqîr, vî miletî êqintî. Yani orta ew li pişê gêndiya nemayî. Yani êmidê xwe ji gida re qut kirine. Em dixwazin em jî mabînê şev û rûkê em rabin bên xwe biştînin em ken Efrîn. Û min soz daye ke xas herim Efrîn. Ez çû xas hatim Heke wa nam Efrîn. İnşallah hocam. İnşallah. Belê temaşevanên me yê hêja û delal. Îro me jineke Efrînî ji gundên Efrînê me nas kir. Ji me re behsa çîroka jiyana xwe kir. Ew gelek êş û zehmetî ji derketina wê ji Efrînê kişand. Jiyana xwe jî her wiha di bin qampê serdemê de didomîne. Ew jiyana xwe di bin qampê serdemê de didomîne û hîna jî xwedî hêz û moral e. Ji ber ji ber hêviyên wê ew e ku demeke nêz de vegere li ser axa bav û kalan.